Desthilata Sûrî ji mêj ve şîweyê dûrxistina karmendên di kompanî û saziyên xwe de bi kar tanî. Ew kiryar bêtir dibûn piştî pêvxistina şoreşê. Ji alîkî dî ve hemehengiya opzisyona Sûrî di pêncê Adara 2014 an biryara destkariya wan karmendên hatin li dûrxistin ragiyand. نحن سنستمر في تطوير أداء الائتلاف. Lê ta îro roj ew kes bê mûçeyên xwe yê mehane ne. Lê gelo kî berpirsyarê wê kêmasiyê ye? Hatim ez hatim teblîgkirin ku ratibê min yanî meaşê min sekinandine li Çelaxa. Min muracaa wa kir. Muracaa wa kir gotine min wela tu mefsûlî ji ji mudîriya ji wezareta terbiyê. Teban mefsûl ez ser karê xwe bûm yanî ser Dewama xwe bûm. Ekîd bû qerara hatî Mislam qerareke siyasî bû. Reqema qerarê ji Reîs Meclis Wuzera bû teban bi tewcîheke emnî bû. 1874 reqema wê tarîxa heştê heyva hefta du hezar û sêzdehê de. Wî wextî min ew qerar û sûretek ji ê wêne radestî hevalê xwe yê partiya xwe yanî PDKS'ê kir û min ji we re got ev qirara hat derheqê min û ê yanî ew yekem wecbe bû ku em fesil kirin bizanim ez û şeş hevalê dîtirê bûn. Dê ez zanim weka weka malûmatê min heye ez û her pênc hevalê ku ez wa nas dikim yanî navê me yek qaîmê de bû yek qirarê de vê qirarê tarîxê de Ti alîkarî ne min re ne bi we re nehatiye kirin û ti meaşê me jî nehatiye dan ne ji Îtîlafê û ne ji ENKS'ê wekû meclis ne ji hizb ne ji kesî. Ebdirehîm Mehmûd yek ji wan kesên ku dûrxistî karê xwe bû. Diyar kir ku beriya demekê ENKS'ê ji wa xwest çend balge, lê ew jî bêsûde bû. Encûmena Niştimanî Kurdî neqekê ji me xwest ku em karibin wesaqê xwe bixe pêş bêxe ji wan nekê re îtîlaf wê wek gotî ratibekê ji me re bê. Lê mixabin tiştê xwe hemî me karîbû em ji wan nekê re hazir bikim amade bikim me ji wan rê kir heta weke îro jî me tiştek bi rastî me nedîtiye. Tevî wê neke em dizanin ku gelek kesê mane ji bajarê Tirbespiyê ji pêkhatiya Erebe heta weke îro jî meaşê xwe heyvane diwergirin ji hemengiyê. Lê îro em kesê Kurd em bi rastî kesê tiştekî me ne. Bi rastî li vê dê ez weke rexneke rast û rê ez dikim. Nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî di hemahengiyê de gelo ev çi manê ke hûn îro hûn va karê nake hûn berdewam nakin hûn pey naçin hûn pirsiyarî hûn pey vê nake nakin çima xelkê we îro hûn wa nake nabine xweyî li mafê wa nake û ev xelkê we di nav de diçin. A di duwa heker îro wa ev nake standiya îro ez banga xwe digihênime Serokê Encûmanê Bere bi vanekê kesenekê pirs bikin, çi manekê ev periv çûn û bi ku de bi ku de çûn û mafê va xelkê me bi ku de çûn. Kul û gazindên van kesên dûrxistî ji karê wa pir bûn. Lê bi qasî wan kul û gazinda hêvî didanîn ku kesên li wan û zarokên wan akê derkevin û bibin xwedî. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.